Rewşen Bedirxan prensesa Kurd û hevsera Mîr Celadet Bedirxan di sala 1909 de li Tirkiyê li bajarê Qeyserê ji dayik bûbû. Roja yekê meha şeşan yanî weke îro sala 1992 li Sûriyê li bajarê Banyas wefat kiribû û li Şamê li kêleka hevserê xwe hatibû veşartin. Malbata wê di sala 1913 de ji ber xebatên xwe yên siyasî hatibû sirgûnkirin. Wê xwendina xwe hem li Şamê û hem jî li Urdunê temam kiriye û li Urdunê jî bûye yek ji mamosteyên jin ên destpêkê. Rewşen Bedirxan di sala 1935 de bi Celadet Bedirxan re zewicî bû, bûbû nivîskara kovara Hawarê jî. Di sala 1971 de li ser daxwaza Mele Mistefa Barzanî tê Başûrê Kurdistanê û li bajarê Hecî Omeran Yekîtiya Jinên Kurd ava kiriye.